Dema xweş bi zarokno, ez laleşbora me di xelekeke nû di koşeya keske sor de. Ez ê îro ji we re ser xisa biaxivim. Gelo çi sûdeyî wîn hene û kengî çênabe mirov bixwe? Werin me bi hev re nas bikin. Xes êşê dirawestîne û reh û çavan xurt dike. Alîkariya mirov dike ji bo razê. Şekir di xwînê de kêm dike, her wiha kolesterolê jî kêm dike. Kuxkê dirawestîne, şîrê dayikan jî pir dike. Xes pir zengîn bi avê û hesin û vîtamînata wek vîtamîn H, E û D û gelek tiştên din. Lê belê mirov dema mezin dibe, çê nabe xesa bixwe bi taybetî êng nexweşiya Zhaymer bi wan re be yan jî celta dîmaxî yê yan jî laşê wan sist be ji ber ku xes tadariyê li wan dike. Îro keçek bi navê Sîmê li me re ye pir ji strana hez dike wê ji me re stranekê bêje. Werin bi hev re lê guhdar bikin. Ez Sîmêl im. Ez ê ji wir strana zimanê min ez ji wir bêjim. Delala min wek bûkekê bê zimanê dayikekê dixwazim vê pirtûkê pirtûka min rengîn e kesk û sor û rengîn e zimanê min şêrîn e zimanê min şêrîn e. Destpêdê zî hişyar bî jiyan ya sox û şeng e. Destpêdê zî hişyar bî jiyan ya sox û şeng e. Belê zarok nû ana bû dema çîroka me. Ez ê ji we re îro çîroka mîr û destê zêrîn bêjim. Ku hebû mîrekî pir baş. Dema ew li deştan dimeşiya, li ber darekê dibîne zilamekî mezin razaye. Lê dinere û dilî pê dişewite. Ji ber ku xuyanî bû mirovekî feqîr e. Dema ew ji xew radibe dibîne ê mîr serserî sekiniye. Ê mîr kîsekî pera dideyê û ji ê dora xwe dibêje wî bigînin malê. Dema ê mîr wilo dike keçikek pir xweşik li ber wî dide xuyanî. Jêr dibêje, Mîrê delal, te tişkî pir baş kir. Ji min re bêje, gelo çi di dilê te de heye? Ji min re bêj û ez ê ji te re çêkim. Mîr ji keçikê re dibêje, Ez dixwazim dema ez destê xwe bidim çi, bi bizêr. Rabû keçik jê re dibê dexem nake. Ê mîr çavên xwe digire û vedike. Di birê de destê xwe dide gulan dibe zêr, destê xwe dide daran ew jî dibin zêr. Dema li keleha xwe vedigere destê xwe dide çi dibin zêr, destê xwe dide sêvan dibe zêr, destê xwe dide nan dibin zêr. Lê belê dema keça wî biçûçik tê ku wî himêz bike destê xwe dide keça xwe, keça wî jî dibe zêr. Mîr pir xemgîn dibe, ew vedigere cê ku ew keçik lê dît. Jêr dibêje, Keça delal, ez pir xemgîn bûm. Keça min bû zêr û nema karib mir bijî. Gelo ez çi bikim? Ez nema va destan dixwazim. Keçik jêr xem nîne mîrê min. Ê mîr çavê xwe digire, cardî vedike, her tişt vedigere wek berê. Belê zarokno, dibê rok xweş ji jiyana mirov hêjayî dinyê hemî. Xeleka me yê îro jî ji kuşeya keskesor bi dawî bû, em bi hêvîn we demek xweş bihûrandibe. Were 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 canê dike bûka servanê Were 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 canê.